85 گروپ ji çalakvanên sivîl yên Sûriyayê helmetekira gihandin û têde daxwaza alîkariyê ji bo rawestandina bermîlên teqîner yên rejima Esed bekartîne û piştgiriya gotûbêjên aştiyê wekû çareseriyeke tekane ji bo rawestandina tund û tujiyê li Sûriyayê ji cîhanê xwestin. Rêkxerê Hilmetê dibêjin raman ne gelekî zehmet e, piraniya gelê Sûriyayê diktatoriyetê naxwazin. Daxwaza me wekû daxwaza her mirovekî li tevahiya cîhanê ye, azadî û romet e. Helmet bi navê Gerestêrka Sûriyayê ji 85 grûpan pêk tê. Di nav wan de Tora Sûriyayê ya Mafê Mirovan, navenda belgekirina binpêkirinan li Sûriyayê û rêxistinên Kurdî û Aşûrî û ragihandinê wî yên Mafê Mirovan. Herwiha 6 grûpan nexwestin navê wan bên eşkere kirin. Ev grûp li ser navçeyên dibin kontrola gelek aliyan de belav dibin ji Der'a û Gûta li başûrê ta Heleb û Hesekê li Bakur û nûnertiya 17,000 Sûriyan dike. Rêkxerên Helmetê dibêjin navê Helmetê sedema wê ew e ku em hîz dikin ku em ji gerestêrkeke dinin. Ji ber ku şoreşa me ya aştiyane bû cengek zêdetirî 8 welatan gur dikin. Helmet du gavan ji civaka navdewletî ji bo aştiyê dixwaze. Ya yekemîn rawestandina bermîlên teqîner, ya duyem jî piştgiriya gotûbêjên aştiyê di navbera hemû aliyan bê dûrxistin li Sûriyayê. Herwiha berdewambûna bermîlên teqîner bi derketina Daeş ve girê da û te kes kir ku her bermîlek hêza Daeş zêde dike û her piştgiriyek dighe teröristan li Sûriyayê bi rengekî rasterast bi binpêkirina mafê mirovan ji aliyê Esed ve girê da ye. Ji dawiya sala 2013 ve rejima Esed bermîlên teqîner li dijî deverên dibin kontrola opozisyonê de bikartîne. Ku ji bermîlên niftê yên kevin dagirtî bi madeyên teqîner pêk tê û birêya bilindahiyekekê me tê avêtin û armancên wên jî nekontrol kirîne û di encam de bi sedan kes tên kuştin. Menal Mihemed, Ark.